Yek ji fermandarên Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Zuhêr Efrîn têkbirina çeteyên girêdayî hikûmeta veguhêz peymana agirbestê rexne kir. Zuhêr Efrîn diyar kir ku ew li gorî peymana agirbestê yên bi hikûmeta veguhêz re tevdigerin. Lê hêzên hikûmetê heft caran xwestin peymanê têk bibin. Her wiha soza parastina ewlehî û aramiya herêmê dubare kir. اسمي زهير عفرين قائد جبهة في مدينة دير حافر نحن الآن متواجدين على خطوط الجبهة الأمامية. Em niha li eniyên pêş yên şer in. هم الفصائل اللي أمامنا هم نفسهم اللي ارتكبوا مجازر بحق اخوتنا العلوية الموجودين. Ew komên li pêşa me, eynî komên ku birayên me yên Elewî li perava Sûriyê kuştin û eynî komên ku bi navê eşîran derbasî Suweydayê bûn û birayên me yên Durzî jî kuştin. طبعا أكثر المناطق اللي عم تصير فيها اختراق وتسلل هي محور أمتينة. أمتينة راح. Deverên ku herî zêde têk birin û derbasbûn lê çêdibe, ew xeta Emtîna ye ku lê heşt sivîl hatin kuştin û çar jî birîndar bûn. Di heman demê de xeta Baberiyê du sivîl jî birîndar bûn. Hêzên Ewlekariya Hundirîn û Hêzên Qesedê li herêma Dêrhafirê ji bo parastina ewlehiya herêmê bi cî bûne. Bêguman li herêma Dêrhafirê sê şervanên Qesedê, çar şervanên Ewlekariya Hundirîn û sivîlek jî birîndar bûn. Me pabendî fermanên serokatiyê yên ji bo agirbesta di navbera her du aliyan de bûn. طبعا الاتفاقات مو بيننا وبين الفصائل الاتفاقيات هي بيننا وبين الحكومة الانتقالية لما يسمى الآن حكومة جديدة. Ev lihevkirin ne di navbera me û çeteyan de ye, lê di navbera me û hikûmeta veguhêz de ye. Em pabendî van tiştan bûn, lê wan zêdetirî heft caran xwestin lihevkirinê têk bibin. Ew ê xeyal nekin ka em ê çawa bersiv bidin û dê bersiva me çiqas be. Em hîn jî pabendî sozên xwe yên ji bo parastina sivîlan ne. طبعا نحن هون موجودين كلها من جميع المكونات طوائف في من أبناء العرب أبناء الكرد حتى من العلويين ومن الأكراد. Em ji hemû pêkhateyan û mezheban ji Kurd, Ereb heta Elewî û birayên me yên Durzî li eniyên Dêrhafirê ne. Em soza xwe didomînin ku em ê ewlehî û aramiya herêmê biparêzin.